کردین هرم عفرینê li Rojavayê Kurdistanê çiyên li ser axa Xomane yan jî yên hatine derxistin. Laliyekî dibin qurbaniya kiryar û binpêkirînên grûpên çekdar û laliyekî din dibin qurbaniya teqîna mayînan û kiryarên PYD li Şehbayê. Ya herî dawiyê bêhtir ji 15 welatiyên Kurd li Efrînê hatine ravandin. Her wiha 5 kes ku ji wan 4 zarokin ji derbederên Efrînê li kampên Şehbayê bûne qurbaniya teqîna mayînan. Rexistina mafê mirovan li Efrînê da zanîn ku 4 zarok ji yek malbatê bûne qurbaniya teqîna mayînekê li gundê Meziniyê Efrînê li navçeya Şêrawe ku niha dibin destê PYD de ye. 2 zarokan jiyana xwe ji dest da û 2 jî birîndar bûne. Li gor heman rêxistinê Azad İbrahîm Husên yê 12 salî û Diyar Hemo Husên ku 11 salî ye jiyana xwe ji dest daye. Her wiha Husên İbrahîm Husên 9 salî û Nisrîn Muhammed Husên ya 12 salî birîndarin. Di nexweşxaneyekê de çaraseriya xwe dibînin. Beriya demekê di 29 Adara îsal derbederekî bi navê Cum'a Feyad li bajarokê Tel Rifetê jiyana xwe ji dest dabû. Rêxistinê tekez kiriye ku ew mayîn ji bo rêgirîkirina vegera derbederan ji aliyê PYD ve hatine çandin û li gorî têgihiştinên navbera aliyê naxwedar de ew koçber weku martal têne bikaranîn û zarokên wan ji bo şerên berjewandiya rejîm û welatên gerentor di asîtana de têne leşkerkirin. Ji derê balkişandiya serveyekê ku ta niha bêhtir 200 welatiyên ji derbederên Efrînê bûne qurbaniya teqîna mayînan û jiyana xwe ji dest dane û şehîd bûne. Ku di navbera herdem û demekê de PYD mayînan diçîne û dibêje ku ew mayîn ji şûnmayên Daişê ne. Li bajarê Efrîn û navçe û gundên bi ser ve rewş xerabtir e. Ji bilî bi sedan welatiyên ku çarenivîsa wan di zîndanên Tirkiye û çekdaran de nediyar e, bêhtir ji 15 ciwanên Kurd hatine revandin. Neh welatî ji Kurdên Êzîdî di 13 Adara îsal li gundê Basufanê yê navçeya Şêrawe ji aliyê çekdarên polîsên leşkerî ve hatine revandin. Ji wan 6 hatine berdan. Her wiha li gundê dargirê yê navçeya Mabata jî heman çekdarên polîsan di 27 Adara îsal bi tûmeta têkilî bi PYD re 4 welatiyên Kurd revandin û rastê lêdan û eşkenceyê hatine û ji bo zîndana Maratê ya navendî hatine şandin. Ji bilî wan ji beriya 3 mehan ve welatiyekî bi temen 6 salî ji gundê Çençelya yê navçeya Raco ji mala wî li taxa Eşrefiyê ya Efrînê hatiye revandin. Bi tenê ji ber ku ji Helebê vegeriya bû mala xwe li Efrînê. Li gundê Birj Abdelo û Basûtê jî çekdarên Feyla Qulşem di 4 Nîsana îsal de 4 ciwanên Kurd ji her du gundên navborî revandin û ta niha tu agahî li ser çarenivîsa wan tune ne. Bi tenê ew çekdar banga pereyan dikin da ku ew welatiyên Kurd werne serbest berdan.